Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz, em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine bi nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Kêr gîhaşt hestî. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin gelo ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehle û sehle gelkî bi xêr sax bi Rebbî. Çawa yê çi halê te xalo? Xwedê te razî bê Xwedê we bisîrê elhemdulillah. Siheta te çilo înşallah tu baş î. Bê qeder elhemdulillah ji Xwedê wa bi baş e. Maşallah tu ser xwe yî elhemdulillah baş î. Ji Xwedê sax bi Xwedê we bisîrê. Înşallah daîmen wilo bê. Xalo ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me te dî dibêje ca bav û kalê me gotin. Gotî dibêjin kêr giya hestî. Ev gotin kengî tê bi kar anîn û ev gotin çi mana wê, çi qesda wan ji vê gotinê? Ev gotin îxtiyar e teb'an me ji wan bîstîlo. Ev gotin yanî li do hebtên zîaz dikeve orta wan de. Ev ya dide ser dide ser ew ya exlaqî pir xweş e. Ê we gotî. Dê ser wî êdin exlaqî û xweştirî ji wî. Yaxî ser me veger, yaxî wella bes e, ya heyat me axir şîlo. Dibe yaxî kêr giha hestî, yanî ser me venegere ez ê yê mişkila çêkim. Yanî wek dibe sebir nema. Sebir nema, axir merheleyî ve mişkila çêkê. Ya derbekê li wî xe ya ew ê li wî xe întîha dibe. Şoxil. Yanî dibe ji min çareseriyekê. Ji min çareseriyê ew ke bike. Gelekî spas, heta te xweş. Xwedê we bistirêne sax Rebbî. Merheba. Ser çavê me gelkî bi xêr. Çawa yî çi halê te yî? Ser çavê me girayê bi xêr ser çavê me baş. Destpêkê em û guhdar te nas bikin. Navê min Kawa yî bajarê Dirbêsiyê min. Ser çava birayê Kawa çawa yî rewşa te çilo yî baş e? Ser çavê min gelkî bi xêr. Birayê Kawa gotina me pêşiya îro heyî gotina me dibêje kêr giha hestî. Çi mana wê yani çima ev gotin hat gotin kengî tê gotin? Kêr kêr manayê belê heye eyamê îxtiyara yanî zora yî. Digê hedekî însan digê yanî yek perê min yekî bixeyo ka bê çawa nan diwî vir diwê dê Dibê mesela dibê xeyr kêr giya hestî dibê bes yanî giya hedekê disekine me cera wê nimba ev malûmetê me ye. Yanî doza helekê dike. Doza helekê dike yanî feqîro nimba digê helekê. A xirşî dibê min e giya kêr giya hestî yanî hela wê nimayî. Zor a yanî dibê kêr giya hestî. Belê. Gelekî spas, saeta te xweş, mala te ava. Ser çavê me. Merheba. Ela ser çavê me. Çawa yî, çi halê te yî? Elhamdulillah sax be. Em karin te nas bikin? Mihemed Smaîl Serêkanî. Ser çava birayê Mihemed çawa yî, rewşa te? Walla elhamdulillah rewş baş baş. Baba em dinim mehela şixulê sehna wan li cem te ye. Şixulê te çilo ye baş inşallah. Walla baş ana nekî kêm bûye bes baş elhamdulillah. Hereke çawa ye? Kêm bûye ne wek berê ye. Ne wek berê ye. De inşallah wê wê hereke baş bibe. Birayê Mihemed gotinek me pêşiya heye em îro hatin cem te. Gotina me dibê ew yanî carna tê bi kar anîn. Belê. Di cîna de. Dibê kêr giha hestî. Belê rast. Ev gotin çi mana wê, kengî tê bi kar anîn? Yanî ser wed'a ew jî dibê axir hel e yanî giya nima kar feqîro dibê kêr giya hestî hew mecal tê nima yanî. Yanî wexta yek dikeve wed'ekî teng de. Teng dibê kes nima alkariya wî dike xelas wed'a yanî mecal tê nima hew kêr giya hestî. Ji aciziyan dibê kêr giya hestî. Giya hestî ew peyve kulo çê. Gelekî spas saeta te xweş mala te ava. Guhdarê me ji xwe li vê derê em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bo gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me dibêje kêr gihaşt hestî. Rastî ev gotin jî gelkî wata wê heye. Ev gotin di nava civakê de jî tê bikaranîn. Dema ku rewşek zehmet li ser însan derbas dibe yan jî dikeve zehmetiyekê de nema kare xwe ji wê zehmetiyê xilas bike, vê gotina dibêje. Ji ber ku her însanek taqetek wî heye, enerjiyek wî heye, heddek heye kare tehemul bike û bihemilîne, lê ku dema ku ew sînor tê derbaskirin êdî vê gotina dibêje. Ji ber ku çareserî namîne. Dema ku vê gotina jî dibêje. Dawa çareseriyekê jî dike. Dawa helekê dike. Dibê kêr gihaşt hestî êdî ez nema dihemilînim çarakê ji min re bibînin. Ev bû guhdarê me gotina me bû a îro em pê daketibûn. Li benda me bin hetanî xelekekî nû him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.